والصلاة Vê ku mirov bixwaze nefsa xwe serrast bike, ji bo tu bibe ji wa kesê qet eflehe men zekkaha. Li mêj be, rojî be, zekat be, hec be, el emru bil maruf be, nehyu anil munker be, çi tiştê ku navê wê qencî tu xwe jê mehrûm neke û tu lê xwedî derkeve û tu bi kar bîne. Lora ev tiştê ku Xwedê Teala emrê te pê kiriye temam nefsa te qenc dikin, te dixin di bin sedema ku te têkevê rêza qenca de. Yan dîtinê jî birayê min, mirov hewl bide dostaniya mirov bi qenca re be. Lora el mer'u ala dînî xelîlih. Û Xwedê Teala dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Ve izen nüfusu zuwicet. Yanî me bi çavekî naskirinê li vê ayeta Xuda meyzandiye. Ev ayetaya we îzen nufûs zuwîcet me di eqlê xwe de meyandiye. Para îşê me rû neçe ser guhastina dinyayê Îbrahîm na. Yanî Dema ku tu bi qenca re didê û distîne birayê min xweha min aqilê te dibê wek ê wa. Dema ku tu bi qenca re didê û distîne tu dikevê tu bê hemdî xwe tu dibê wek wa. Û dema ku tu bi xeraba re jî didê û distîne tu bê hemd dikevê rêza wa de tu dibê wek wa lora nefsa te û ya wa bi hevdu hatiye guhastin hatiye guhartin. Qul lî men tusahib aqulu leke men ent Hege tu ji mir nebê ez filan kes im. Ji mir bêj bê kî hevalê te ye ya. Hege tu hevalê qenca be tu mirovekî qenc e. Lê belê got tu hevalê xeraba be tu mirovekî xerab e. Ji bo vê yekê mirov hewl bide û bi taybet di vê heyvê de ku mirov xwe ji qencê Xuda qut neke, di vê heyvê de danûstandina mirov, têkiliyê mirov bi ware bin. Hêdî hêdî tê min erê gotibû yek ji wa. Dora nefs birayê min xweha min sê beş in. Nefs ya ku berê mirov didê xerabiyê. Illa ma rahîme Rabbî. Ya ku xerabiyê bi mirov şêrîn dike. Navê wê nake El-Ammaretu Bis-Sû. Ji bo vê ke Xwedê Teala dema ku di Quranê de aniye ziman Inne nefse leammaretun bis-sû illa ma rahîme Rabbî. Ev nefsa ya xerabiyê bi mirov şêrîn dike. Dilê mirov dihêle ku bibije çi tiştê bê rê û evaya qenciyê li ber çavê mirov reş dike. Riya xêrê li ber çavê mirov reş dike. Hevalê qenc li ber çavê mirov reş dike çi tiştê bê rê û çi hevalê xerab li ber dilê mirov şêrîn dike. Dihêle ku mirov têkeve newala guneha ve. Lê belê Di vî awayî de gerek mirov li ser xwe bisekine. Lewra nefsek din jî heye Xwedê Teala ew nîşan kiriye navê wê El-Lewwame ye. Yanî ev nefsaya bi te re alîkar dibe ku tu poşman bibe ji çi gunehê ku te kirî tu li Xweda vegere. Evaya gazina ji Xwediyê xwe dike filan tişt ne baş e û çima te filan tişt kir? Însanê ku reha qenciyê pê de peyde bibe. Dema ku gunehekî dike poşman dibe û dibê xweziya min nekira û îstixfariya xwe tîne. Sedem çi ye? Lora nefsa wî nefsek lewwama ye û Xwedê Teala pê sûnd xwariye gotiye la uqsimu bi yewmil qiyametî we la uqsimu bin nefsil lewwame. Min e birayê min ev nefsaya Dihêlê ku çi xerabiyê te kiriye li ber çavê te reş bibin. Yanî dema ku nefs el emmara berê te didê xerabiyê. Ev lewama li dijî wê disekine bi te re alîkar dibe berê te didê xêrê. Dihêlê ku ew gunehê ku te kiriye tu poşman bibe tu bi ser Xuda ve bizane tu bê ya Rebbî ez poşman im ji çi gunehê min kirî xweziya min nekira hetanî hêdî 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 heta ku tu bigihê nefsa siye el mutmainneh. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Heta nîv xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin. Û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.